Piştî ku hikûmeta Tirkiyê peyvên ango gotinên Kurdî yên ku behsa Kurdan dikin ji pirtûkên pola nehan yên xwendinê derxistin, gelek aliyan nerazîbûna xwe nîşan dan. Sendîkaya Perwerdeya Tirkiyê Baskê Amedê jî nerazîbûn nîşan da ji hikûmeta Tirkiyê xwest ku zimanê Kurdî û dîroka Kurdan ji pirtûka neyê derxistin. Serokê Eğitim Bir Sena Amedê Ramazan Tekdemîr ji Rûdawê re ragihand ku li şûna weke tiştekî dekoratîf li zimanê Kurdî yan jî li diyardeya Kurdî binêrin, divê di çarçoveya diyardeyên dîrokî de binirxînin. Tekdemîr diyar jî kir ku wan sala derbasbûyî jî li Amedê kampanyayek encam dabûn ji bo ku zimanê Kurdî her wiha Zazakî jî weke dersên bijarde bêne destnîşankirin. Yani biz mesele şöyle bakıyoruz. Evet yani. Li şûna ku weke tiştekî dekoratîf li zimanê Kurdî yan jî li diyardeya Kurdî binêrin, divê di çarçoveya diyardeyên dîrokî de binirxînin û di çarçoveya rastiyên dîrokî de nêzîk bibin. Em bi xwe Kurdan jî, Kurdîtiyê jî weke yek ji ayetên Xwedê dibînin. Helwesta me jî di vê çarçoveyê de ye. Em dibêjin, li şûna ku li gel Kurdan û zimanê Kurdî peywendiyekî seranser hebe, Divê peywendiyekî rasteqîne bê danîn. Lewra ev ê gelek karvedanên erênî jî li pey xwe bîne. Me sala derbasbûyî li Amedê kampînekî bi navê Ez zimanê xwe û ola xwe fêr dibim da destpêkirin. Bi vê kampînê re jî li gel waneyên zanîna ola Îslamê û jiyana Hezretî Mihemed, me hewl da ku zimanê kurdî û zazakî jî weke dersên bijarde bêne xwendin. Me li piraniya bajêr afîşên xwe daliqandin û me ji rêveberên dibistanan jî xwestibû ku di vî warî de hestiyariya xwendevanan li ber çavan bigirin.